ji destpêka vê salê de bingehên Amerîkî li navçeya dêra zorê bi mûşekan têne armançkirin. Li gorî daxuyaniyên cuda, gomêlîsên girêdayî Îranê ji bajarê Meyadîn ew mûşek davêjin bingeha Heqlil Umer gu Hesedê koalîsyon lê bicî bûne. Hêza Sûriyaya Demokratîk Hesede ji van êrîşan jî nerazî ye. Li ser zarê fermandarê giştî yê Hesedê Mazlûm Ebdê got ew naxwazin herêmên wan bibin qadeke şer di navbera Amerîka û Îranê de. Ebdê ev gotin dihêpevîneke xwe de li gel Enstitûya Washingtonê gotibû. Li aliyekî got Hesedê naxwaze bereke şer nû hemberî xwe veke di dema got şerê şaneyên Daişê û gefên Tirkî ser herêmên Kurdên Sûriyê berdewam li dar e. Lê ew êrîş heger berdewam kirin Hesedê dibêje ew ê nebê helwest be. Helbet ev êrîş cihê nerazîbûnekî û cihê şermezarkirinê ji milê me ve ji ber ku ev êrîş tehdê li xebatê me hevkar dike lê di jî Daişê di nav de jî car carna ew nûçeyên got derdikevin li ser êrîşin li ser Heqlil Umer an jî Heqlê Tenek piraniya ve nûçeya neciyê xwe de ye ji ber ku li wê derê xebatên hevkarî heye taybet perwerdeyên leşkerî hene dengê got derdikeve ne tenê dengê got eger îstîhdafek bê an jî êrîşek bê. Li herêmên Bakur û Jilatê Sûriyê nehsed leşkerên Amerîkî di jêr sîwana koalîsyona navneteweyî ya şerê dijî Daişê de li hejmareke bingehan bicî bûne. Ew hêz li navçeyên dêra zorê li gel Hesedê berdewam şerê şaneyên Daişê dikin. Şopîner bawer dikin got bi van êrîşan Îranê fişarê li Amerîka dike da ku biryara vekişandinê ji Sûriyê bistîne. و êrîşan li ser hêzên koalîsyona navdewletî dike da ku bibe fişarek ku Amerîka hêzên xwe ji Sûriyê vekişîne. Bêguman ev ji wê bihêle ku şaneyên razayî ên Daişê hişyar bibin û çalakiyê wên xurtir bibin. Lê bawariya min de ku Amerîka vê armanca Îranê pêk neîne ji ber hebûna Amerîka bixwe li ser xaka Sûriyê têkçûna Daişê ye her wiha dîtina çareyeke siyasî ji krîza Sûriyê bigiştî re. Hevkariya Amerîka li gel Kurdên Sûriyê li gorî şopîneran dibe sedemeke din ji nakokiyên di navbera Îranê û Kurdên Sûriyê de. Şopîner bawerin got Îranê berdewam fişarê dike got cara siyasî li Sûriyê li gorî biryara 22.4 pêk neyê û rola Îranê di dosyeya Kurdên Sûriyê de pir roleke neyêniye. Sedemê sereke hene got Îran divir yani cidî zêde bike berî Kurda yek jê mesela ku yani Kurd yani tedî ok bê şerê Daişê de berî bêtir li kêleka hêzê navnetewî bû bi rêveberiya Amerîka yadin jî ku yani Kurd nikaribûn têketana mihwerekî mezhebî de wek çawa ev fesalê Îranê ya jî milîşiyatê Îranê got ketêne. Lê niha melîsên Îranê bi mûşekan hêzên Amerîkî û hevkarên wê Hesedê li navçeya dêra zorê armanc dike. Gelo heger ev êrîş berdewam kirin û asta wê zêde bibe. Wê çi bijarteyên pêş Hesedê hebin da ku herêmên xwe bê alî bikin ji vî şerî. Hêzên Sûriyaya Demokratîk dibêje got ew naxwaze herêmên Bakur û Jilatê Sûriyê beşek bin ji şerê di navbera Îranê û Amerîka de li herêmê. Lê heta kijan radeyê ev xwestek wê pêk were di dema got asta êrîşên melîsên Îranî li ser navçeya dêra zorê zêde dibin. Hesedê dibêje dê ew ê nebê helwest bin. Zana Umer dengê Amerîka nêzîkî bingeha Amerîkî li navçeya Hesekê.